Human Rights Watch tiliya xwe bi Tirkiyeyê û hikûmeta Şamê vedike û bi wan dide zanîn ji ber kiryarên we nexweşiya kolerayê bi temamî Sûriyeyê ketiye û ji ber destê we ev nexweşî bêhtir berbelav dibe. Tirkiya ava Ferat û Elokê dibire û hikûmeta Şamê alîkariyên tenduristî desteser dike. Ango Tirkiyaya dagirker nexweşiyê berbelav dike û hikûmeta Şamê dermanê wê nexweşiyê ji ser welatiyên xwe qut dike. Birîna derman û avê kolêrayê gur dike. Duh Duşemê heftê Mijdarê Rêxistina Navdewletî ya Çavdêriya Mafê Mirovan Human Rights Watchê bi raporeka berfireh behsa nexweşiya kolêrayê li Sûriyeyê kir. Li gorî rapora rêxistinê ku xwe spartiye amara dawîna Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî li Sûriyeyê, 24,000 bergumanên kolêrayê hatine tomarkirin. Ji ber kolêrayê 81 nexweşî jiyana xwe ji dest daye. Human Rights Watchê ku desthilata Tirkiyeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wekî dagirkerî bi nav dike, wê ser sebeba berbelavbûna kolêrayê destnîşan dike. Rêxistina navborî di rapora xwe de dibêje, ji ber birîna ava stasyona Elokê ku zêdetirî 460,000 şêniyên Hesekê jê vedixwin, êdî xelk neçarî kirîn û bikaranîna ava nepaqij dibe. Ji aliyê din ve ji ber kêmkirina rêjeya ava Feratê, kartê çandiniyê ziyaneka mezin dîtiye û êdî cotyar bi ava şêlî zeviyên xwe av didin. Di heman demê de ziyaneka mezin gihaştiya berhemanîna elektrîkê jî ku çavkaniya wê Çemê Feratê ye. Human Rights Watch piştrast dike ku ev ji ber van her sê egerên borî ku Tirkiyeya dagirker li pey ye, êdî bi rêya ava gemarî nexweşiya kolêrayê gurtir dibe. Human Rights Watch dibêje, Tirkiya li Feratê dinêre her wekî bi milkanî girtibe û tenê malê wê be. Di heman demê de wê li derewê jî diqelibîne û amaje bi wê yekê dike ku Tirkiya jî carê dibêje ava Feratê nik me jî kêm bûye lê belê bendav û depoyên wê bi avê ve mişt û dagirtî ne. Li aliyê din û di heman rapora xwe de Rêxistina Navdewletî radigihîne ku hikûmeta Şamê wan alîkariyên tenduristiyê yên Neteweyên Yekbûyî rê nake herêmên Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê. Carinan ku bişîne jî gelekî bi derengiyê dixe li asta ku ew derman kevin dibe û nema bi kêr tê. Rêxistina Human Rights Watchê dibêje ku ji ber vê çendê kartê tenduristiyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi wan derfetên kêm û lawaz ve bi tena xwe rûbirûyî kolerayê dimîne. Li gor te, Human Rights Watchê bi vê rapora xwe dê çiqasî bikare vê rewşa heyî biguhere?